Silav, ez Yaqub ji Bakurê Kurdistanê li bajarê Erzeromê ji pêşa dayîka xwe ketime. Evro roja ciwanan ya nav neteweyî ye. Dixwazim di vê rojê de çend peyamekan bi ciwanan re parve bikim. Lê beriya wê dixwazim vê rojê roja ciwanan ya nav neteweyî li hemû ciwanên Kurd û Kurdistanê û cîhanî pîroz dikim. Bala we dikişînim ser pirtûkên Kurdî, zimanê Kurdî û xwendina bi Kurdî. Ji ber ku ez kesekî wek pirtûkhes tê me nasîm, bi vê nasnameyê jî gelekî kêfxweşim û serbilindim. û dibêjim hewceyê ciwanên Kurd û helbet yên cîhanî jî bala xwe bidin ser xwendinê. Lê ji xwendinê qesta me jî ew e ku divê ewilîn meriv berê xwe bide zimanê dayîka xwe û bi zimanê dayîka xwe bixwîne. Em ciwanên Kurd hewceyê qedr û qîmetekê bidin zimanê Kurdî û pirtûkên bi Kurdî têne çapkirin. Ji ber ku xwendin heger nebe bi rastî jî gelek derd û êşê me û pirsgirêkên me nayêne çareserkirin. Ji ber wê xwendin dermanê derdan e. Helbestkarê me yê hêja cegerxwîn dibêje xwendin nebe kes naçe pêş peyda dibin pir derd û êş. Ji bo em ji van derd û êşan rizgar bibin wek neteweya Kurd hewcedariya me ciwanan bi xwendinê re heye. Helbet daxwaziya me ango banga me ji hemû dem û dezgehên welatê me li her aliyên welêt divê bala xwe bidin ser mesela xwendina bi Kurdî, pirtûkên bi Kurdî. Helbet em daxwaziyekî ji bo hemî dem û dezgehên nav neteweyî di serî de neteweyên yekbûyî jî peyama xwe dişînin ku bila ew jî bala xwe bidin pirsgirêkên ciwanên Kurd yên Kurdistanê û di vê meseleyê de jî ji bo çareseriya pirsgirêkên ciwanan divê hin rêkan û hin çareseriyan peyda bikin. Wek şîreta Xanî heye ku divê ji vir û 400 sal berî Ehmedê Xanî divê qedrê qelema me bête zanîn. Hewceyê em ciwan heger ku em qedrê qelema xwe, qedrê qelema Kurdî nizanibin dê tu kesek qedrê qelema me, qedrê pirtûkên me, qedrê zimanê me û qedrê welatê me nizanibet. Ji ber wê ev berpirsyariya me ya ewilîn e ku divê ciwanên Kurd yên Kurdistanê berê xwe bidin pirtûkên Kurdî, zimanê Kurdî û qelema Kurdî. Qedr û qîmeta vê tiştê bizanibin. Li gel silavan.